Di kargeheke biçûk de di navçeya bajarê Kobanî bi alavên normal Xalid Ataş yê 50 salî bi parçek dar mecûl dibe ku di nav destê xwe de bi honera xwe wê parçeyê vedigihîzne şehserekî. Ataş ji nifşê sêyemînê ji malbata xwe ku karê darbiriyê dike. Wî ji çûkiyê xwe de xwast ku di karê bav û kalê xwe de afirandinê bike. Ataş dibêje ku ev kar ji bo wî xewnek bû ku karibe dîroka Kobanî û alavên kevnar bi daran vejîn bike. Kalkemi beri aile me de necar bû, bavê min jî cem dişuxiliya. Ez çûk bû meraqê min ser hebû. Min goz mezin bibim tiştekî xwe wanî çêkim vekim pêşengehekî xwe çêkim. Ez çûk bûm bi text mextê eşk wanî gî dida haliyekî. Badê ku bavê min dihate nêvrê, ji xwe re birek dikire dest xwe û pê tiştine çê dikir. Min bi ev dixist. Rob rô dixwazim hîn îbda bikim. Çêkim û pêş xînim. Tiştê me kevin meselen cercer mecercer aletî kevin herêna. Ez dixwazim wan da nebe jê biçûk bi textan çêkim. Ataş piştî rêzgarkirina Kobanî ji bo pêşkêşkirina encamên efrandina xwe li kêle kargeha xwe pêşengehek ava kir û hemî karên xwe tê de ji bo xelkê pêşkêş dike. Ataş diyar dike ku dîmenên rûxandin û xerabûna bajarê Kobanî bi sedema şer bandor li rewşa wî ya dronî kir û ji wir de bi cûreyek nû dest bi karê xwe kir. Badê şerê Kobanî ez hatim min aynen li bajêr dî lîskê zariyan tiştê zariyan wanî gê ketibin bêtonan û ewan e. Mirov bêşîkine çûk çêkirin, tayare makîne tiştî textan bi çêkirin. Min got ez pêşengehekî xwe li hev bînim warim yanî. Mirov va dikana kerî kire pêşengeh û rob rû ez dixwazim hîn îbda bikim yanî hîn zêde bikim tiştine hîn ji van xweştir çêkim. Pêşengeha Ataş ku aya kemîne li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî ji cûreya xwe hemî xelkên deverê û mîvanên Kobanî serdana wê dikin ku ji bo hemî boneyan her wiha xemlandina malan û pêşkêşkirina diyariyan parçeyan jê werdigirin. Rastî ev mehel tiştekî pir balkêş e, pir tişt hene car caran ji bo folklorî ji bo tiştê tezînê malbatê xwe em tên vê derê dikirin. Heta esarê xwe jî münasib e yanî xweş e. Ev mehel ser astê Bakur û Rojhilatê Sûriyê mehelekî pir mumeyyez e yanî. Em dikarin bibêjin malê xwe yan jî mesela kesek ku dixwaze mehelê xwe tezîn bike tê vê derê dikire ew jî tiştekî pir xweş e. Ataş tevî ku pêçeyeka xwe gava kar ji derda lê diyar dike ku hezkirina wî ji pêşeya xwe re zarokên xwe jî fêr dike da ku ew jî li gel wî afirandinê bikin. Xwe ji hendesê pir hez dikir, hendes dîkor pir hez dikir. Bişker bara wê re qîzê xwe birî çû Heleb kire hendes dîkor. Min got bira mühendisî bixwîne ê dîkor û wê faydê li me bike yanî. Ataş hêvî dike ku di paşa rojê de karibe li gel parçeyên xwe li hemî erdîngariyên Sûrî bigere û karê xwe li hemî bajaran pêşkêş bike. Her wiha kesên afirînêr li Kobanî xewnên xwe pêk bînin. Ji bo dengê Amerîka, Redwan Bêzar, Kobanî.